Di hilbijartinên çardê Gulanê da bajarê Wanê yek ji bajarê ku herî zêde piştgirî daye berbijarê Serokkomariyê Kemal Kılıçdaroğlu ye. Li bajêr Kılıçdaroğlu 62 sadî, Recep Tayyip Erdoğan jî 35 sadî deng wergirtibû. Lê di encamên giştiyên Tirkiyê da Erdoğan 49 sadî, Kılıçdaroğlu jî nêzî 45 sadî deng wergirtibû û bi vê yekê çi berbijar 5 sadî derbas nekir û hilbijartin bo gera duyêma. Me ji hilbijêrên bajarê Wanê pirsîn gelo ew dê di gera duyan da biçin ser sindok û dê dengê xwe bidin kê? Çim ra'yê xwe deme xwe yani ez yovê bimînetim. Min caro diyobîkiya dîsa deme wî. Dilê me daha em zanî me demekî. Em ê de nexwe, em nadine kesî. Em dewamî jî de nexwe, em nadine kesî. Ca Xwedê Teala avekî veagir dake. Xwedê Teala sakîniyekî bêxtevî hişe. Heke ra'yê bi çi kesê Xwedê neşid îradavê millete bişkênit û ra'ya me jî temam her zaman jî millet halk ser pêt xwe cadî dewama Xwedê hes ket ser keftinê dixwazim înşallah ser keftin yamaya û cadî mücadeleme berdewama inşallah mipser keviş. Yani mecbur yönetim değişmiş başka mesela çözümü için neke naxuş bir gelem رو değiş kat. Yani değiş ne bu ama o zaman ama hava işkenceydi. Bu ama hava yoksullukıydı o. Kurd bila ve seçime hani da hammer raya xwadan qiliç ev mirov bila bexin. Ev mirov bila bexin. Ev mirov hani bela sona de bela bu millet bit. Piştî hilbijartinê derketibû ku di sîstema lijna bilindiya hilbijartinê YSK'yê da hejmarek zêde dengên Partiya Çepa Kesk û Partiya Tevgera Netewperwer MHP hatine nivîsandin. Li ser giliyan ev yek hat serrastkirin lê hilbijêrhên jî dibêjin ku ew ji encamên hilbijartinê bawer nakin. Sadan sadı hilati da. Mesela med Cumhurbaşkanı Meda Kılıçdaroğlu ne sana? Ama hilati da eğer Kılıçdaroğlu 100 milyon lira ki Erdoğan 10 milyon istedi beni Erdoğan üstüne. Çünkü güç dastı da. Vali mirovi ya kaymakam mirovi ya hakim mirovi ya savcı mirovi ya yer rehyan kullanma saymış ki hem mirovi ona. Aşk burayı ki. Az bu çür hatta sıvı ben canı kadar narazım ki tane razı. Bir sebebi mi? Ye bu sebep inşallah Rabbi alem işi uleynayit, ev xeyrenabinit, ev beymaş tahzul akhdi. Bu mece aynı bu taji aynı. Soğan 1 milyon para bu. Tücit kirayacit kiram. Ne var ya? Tüc bu sebebi mi? Maqazan kir bu hilal mahada kirin. Ali khudi. خدين حقيقة قبلنا كده إن شاء الله يوم مش دستي ما هتي ما تقصيرنا كده رب العالمين في ظلم قبلنا كده في جيرانية في نخواشي رب العالمين مجبن في ظلم دريخت Gera dünyaya hilbijartina Serokkomariyê dê di navbera berbijar Erdoğan û Kılıçdaroğlu da di 28 Gulanê da pêk were. Hilbijêr dê carek dî biçin ser sindoqan û Serokkomarê Tirkiye diyar bikin. Li gor sîstema Serokkomariyê Serokkomarê ku were hilbijartin dê di heman demî da hikûmetê jî ava bike. Arif Aslan, Deng Amerika.